Ebdulcelîl Nesrî Mustefa yan Loriyê Tildarî, helbestvanê helbesta klasîk. Îsal di Mehrecana Helbesta Kurdî de xelata mehrecanê wergirt. Lorî bi xwe yek ji damezerên Mehrecana Helbesta Kurdî ye. Lorî dîwanek wî belavkirî bi navê Halan heye. Di 92 de mehrecana yekemîn li Helebê me di hewşkî de çêkir û mehrecana du sêya li Kelehorê cem Nebî Horî li Efrînê herêma Efrînê me çêkir. Ê ewil me dest pê kirî Elî Cafer bî, Heyder Omar bî, Seydayê Tîrêj bî, Rehmetî Emerê Lalê bî, Yusuf Razî bî, Salihê Heydo bî, Seydayê Keleş bî, Rehma Xwedê li hemiya be, Ferhadê Çelebî bî, Ferhadê Eşmo bî, ez jî tevlî wa bîm. Me mehrec me me ya ya di duê ya sê min got me li Kelehorî cem Nebî Horî me çi kir. Mehrecana çarê me anî gundê xwe xwe gundê me Tildarê. Herêma Dêrika Hemko. Loriyê Tildarî dide xuyakirin pîvanê hilbijartina xelata mehrecanê û erkê komîta amadekar. Komîta amadekar pêmanên wê helbesta kom dike û helbesta dixwînê û Me got di di nifşê helbesta hene, helbesta tirazo ya kêşe bi saz û kêşeyên rast û dirust, helbesta serbixwe, helbesta nûjen. A tirazo, helbesta tirazo û pîvanên wê helbestî hene. Divê helbest di bin ba pîvana herê rast û dirust bê gor wê Yê helbestvan tê nirxê wî tê xuyakirin û helbesta nûjen helbestekî ramyarî ye, ramanên ku tê de tên çareserkirin yê ku helbestvan ka çi dixwaze di helbesta xwe de karê tê de bêje. Lê ne weke helbesta kêşe tirazo ya di bin pîvanê ya helbesta kêşe gelekî Loriyê Tildarê xelata xwe diyarî nifşê li pêşiya xwe dike wa wekû mamosta ji xwe re dibîne. Ya aş xelatê meztir. Gava mirov dikare ku xizmetê bike ji dûr û deverên dî û xwe re. Di herêma xwe de wextê bikarim bihêlim ku ev xortên nû dikin helbestê dinivîşin sodekê ji min bibînin xwe di ber we de bitebînin da şûna me bigirin. Ev xelata herî mezin ev e. Lê ev xelata dî mirov di hundirê xwe de pê dihesê ku ev keda me seh sal û 40 sal neçûye badîlhewa û hinek hene kesin hene di nav miletê me de guhdanê me didin. Ez dikarim vê xelata xwe helbestê vê xelata xwe di mehrejana helbesta kurdî de diyarî sê insana bikim di herêma Dêrika Hemko de her çêkê ku em bi hev re xebitîn li ser karê helbestî û li ser karê wêjeyî yek jî Ehmedê Şêx Salih, Emerê Lalê, Mihemed Elî Henîfê yê ku ez di bin destê we de elîm û alîkariya min kir, ez gor kirim li ser nivîsandina helbesta kurdî. Mehrecana Helbesta Kurdî her sal di 22 heyva deha roja koça helbestvanê mezin Seydayê Cegerxwîn tête lidarxistin. Û eger ji ber qonaxna paş de jî here, lê her dimîne roja 22 heyva deha roja mehrecanê û xelat dimîne pertewek di dîroka helbestvan de. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.